Yekê ji bajarê Rimêlan, ji bajarê ku bi navê Kaniya Şehîdan tê naskirin, bi navê Kaniya Berxwedanê tê naskirin. Niha di van kêliyan de şevbuhêrkekî hunerî li bajarê Girkêlekê tê lidarxistin, bi taybet li kêlek qada Şehîd Xebat. Em dibêjine şervanê Kurdî em li pişta we ne. Heta xwîn ji laşê me de heye em li pişta YPG xwe û YPJ xwe ne. Em Rojava bernadin. Heta deqa me ya tarî jî em Rojava bernadin. Bijî berxwedana YPG'ê, bijî berxwedana YPJ'ê. Belê, belê peyama we diyar e rastî bînerên me. Yanî dibêjin heta nuqta dawî em ê li ber xwe bidin, em Rojava bernadin, em rê nadin van çeteyan ku derbasî gund û bajarê me bibin. Lewra em ê her tim seferberiya xwe dewam bikin. Ev miletê me em dibînin hemû jî dera bê xwestin em lê ne, em ê lê bin. Pişta şervanê xwe bigirin û her demî û her saet jî. Gelek spas. Bînerê me rastî peyama gelên Girkêlekê, peyama gelên bajarê Remêlan bi vî rengî ye. Bijî berxwedana Rojava, bijî Yekîtiya Gelê Kurd. Îro xwedî vê diroşmeyê ne, xwedî vê peyamê ne gelên bajarê Girkêlekê. Di çarçoveya seferberiya Rojavayê Kurdistanê de nobetên xwe, şevbuhêrk xwe hunerî bi hezirbûna gel, bi hezirbûna dayik û bavan, bi hezirbûna dayikên aştiyê her wekî hunermendên bajarê Girkêlekê. Heger hevkarê me hinek dîmenê dî jî bidin we rastî. Belê bînerê me hemwextî şevbuhêrka bajarê Girkêlekê niha di van kîliyan de toranekî leşkerî li bajarê Girkêlekê tê lidarxistin. Hêzên Yekîneyên Parastina Gel YPG ne, Yekîneyên Parastina Jin YPJ ne bi toranekî leşkerî di çarçova Seferberiya Rojavayê Kurdistanê de li bajarê Girkelekê li dar dixin. Heger hevkarê me nik dîmena bide we, ev dîmen rasterast ji bajarê Girkelekê Rimêlan in.